Feqîrî ji însana re ne eyb û ne kêmanî ye. Feqîrî ji însana re ne ne mena wê nake Xwedê Teala însan bêqîmet kiriye. Feqîrî jî wek nexweşiyê ye, wek nesaxiyê bela ye. Malê mirov herê bela ye, nesaxî û nexweşî çêbê bela ye, merov bimirê musîbet û bela ye, feqîrî jî musîbet û bela ye û zengînbûn jî bela ye. Însan îbtila bî bi mal, îbtila bî bi feqîriyê. Rabbê alemê gote Pêxemberê Ekrem aleyhissalatu vesselam, Got, Wela tetrudillezîne yed'ûne rabbehum bilghedâti wel'eşî. Got, Ya Resûlê min, ne berda wan însanê ku feqîr ku şev ro dua dikin. Muşrika gote Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, got, Eger tu bixwazî em werin suhbeta te, em werin li ba te ya Resûlallah, got, Berra van feqîra bide. Hezretî Bîlal û Suheyb û êdîn ku berra van de em feqîra re narûnin, feqîra re rûnanin. Rebbê alemê got sakin ya hebîbê min, got berra wan neda û ji kêleka wan nera. Zikrê min dikin mu'min in. Xwedî Teala dibêje wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilghedati wel'eşî. Sebra Xwedî Teala feqîra re bikişê nav wa de ba, şev û ro dua dikin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wek hedîsa Buxarî ji Umran û kurê Huseyn got pêxember gotiye aleyhi salatu ve selam min li cinnetê nerî got behra mezin ji cinnetê feqîr in. Pêxember got min li cinnetê nerî axlebê ehlê cinnetê feqîr û însanê feqîr û malê we tune. Aleyhi salatu ve selam got min li cehenemê nerî Axlebê pirtirê xelqê cehenemê pîrek in. Îyadu billah. Pîrek. Îmam Îbn Hibban di sehîhê xwe de ji cenabê Ebu Hureyra pê pêxember gotiye salla aleyhi ve sellem feqîrê ummeta min diçine cinnetê berê zengîna bi nîv rojê. Ew nîv rojî 500 sal e. Ve inne yewmen inde rabbike ke elfî senetin mimma te'uddûn. Rojeke Xwedî Teala li gorî rojê me hezar sal e. Nîv roja wî 500 sal e. Ev însanê feqîr derine cinnetê berî zengîna 500 salî. Ya Allah! Em çi qedrê feqîra em nizanin. Em em çi qedrê feqîra wê em nizanê, em bi feqîr bûne bela serê ma û feqîr têne ji digerên û em bi feqîr bûne bûne emel ji me re. Em zanin ku feqîr ehlê Xwedê ne, nexasim ê taetker û limêjker, yek ji wan nake narê cinnetê heta yekî bi xwe re nebe. Îbn Hibban û Taberanî ji hedîsa Ebdullahî kurê Emr û kurul As bêjê roja qiyametê alem li meerda mehşerê kom dibe. Xwedê Teala zanê dibêje kanî feqîrê ummeta Muhammed. Kanîn feqîrê ummeta Muhammed ê bêkes bêxwedî û digot bela serê me na. Rabbê alemê Bêje, We çi kir ya feqîrê min? We çi kir? Dibêjin, Ya Rabbî, te em mubtela kirin me sebir kişand. Ya Rabbî, te em feqîr kirin me sebir kişand. Te mal û sultan û cah te da xeyrî me, te neda me ya Rabbî, me sebir kişand. Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel, We rast got, min mal nedabû we. Alemê qedrê we nedigirt. Feyedxulûne cennete qeblen nasî. Bêjî çine cinnetê berî alemê û însanê hebikî dirûma wî xweş, hebikî malî wî heyî di erda mehşerê hesab dibîne. Feqîr dine cinnetê, Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem feyedxulûne qeblen nasi l-cenne berî alemê derine cinnetê ve tebqa şiddetul hisabi ala zewil emwal. Hene yekî dî bêje bê Elahî tehîra de ya. Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem. Nexasim ê têr û neşukurdar û bitr û fehş yadhu billah û pahabûn balê heyî. Ew bêt hesab de bê feqîr dire cenetê 500 salî berî bidirin. A wek hevdû ne, ne wek hevdû ne. Ne wek hevdû ne. Mubtela bûn feqîriyê. Îmamê Hennad di kitêba xwe de Ez-Zuhd got Ebû Zerr gotiye Xwedê Teala jê razî bê xwediyê du dirhema hesabî mistire ji xwediyê dirhemekî. Xwedî du dirhema hesabî pirtir e ji xwedî du dirhema, dirhemekî. Mena wê çi ye? Hesabê însan li gorî malî wî jî ye. Çiqa însan malî wî hebe, bêtir ezabî jî heye. Bêtir hesabî wî heye. Ema ku şukur bike wek Xwedî Teala emir nehekê, helalê wî dirxê, heramê bavêjê, înşeallah û xilas. Înşeallah û xilas. Hezretî Dawûd aleyhî selatu weselam pêxember bû û melikî ji milûkê dinyayê bû. Bijî însanê dîn û feqîr û miskîn û yetam û mehrûm tanîne mala xwe. Bijê Dawûd aleyhî selam ma kî ro ka kî kî karê werê bike feqîra bênî mala xwe û bara xwarinê bixwe. Kes nikarê werê bike. Qîma zilam vê qî qîma pîrekê nayê ma xêr e tu vayê dîn têne malê ma xêr e vayê dîn têne mal çi vayê feqîr têne vir çi. Dawud aleyhi selam dikete nav feqîra de û digirî û digot ku bixwe hey feqîrê di nav feqîra de ku bixwe hey feqîrê di nav feqîra de Subhanallah teşbîha xwe bi feqîra dikir Dawud aleyhi selam. Ê got mulk zêr distî wî de, zîv distî wî de, mal distî wî de, mulk ji mulûkê dunyayê, tebeqatê ewliya, Hezretî Ruweym kurê Ehmedê Bexdadî dibêje feqîrî hurmeta wê heye. Yanî feqîrî kerameta wê heye. Û hurmeta feqîriyê mirov feqîriya xwe star bike. Nêle alem zanibit feqîr e, ew feqîr e. Ê feqîr got starê feqîrbûna xwe bike. Bê çawa ehlê Xwedê Teala starê li kerametê xwe dikin, gereka feqîr jî starê li feqîriya xwe bike. Ev beden nê li feqîriya wî diyarî bê di nav alemê de. Hurmeta wê stara wê ye û mirov veşêrê û mirov çawa xîret bê ser namûsa xwe, Ruweymê Bexdadî dijî bijî mirov xîreta mirov ser feqîriya mirov hebe. Feqîrî distê xwe nebe. Femen keşefehu ê ku feqîriya xwe li alemê re bidê xuyakirin ez feqîr im û ez feqîr im û halê min nexweş e û deynê min hara û û dê û dê û bin deyna de ma bi xêra xwe mal bidine min û li vî bigere êdî bigere ka pera zikatê bidine min ew ne feqîr e ew ti kerameta wî nake nema. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gelek insan tên alimî nanî tên alim mal dixwazin. Pêxember gotiye distê danê xêrtir ji distê standinê. El yedul ulya xeyrun min yedu sufla. Bêje bila rûyê te neêşe ji alemê. Xwe ne alimê di parsekê bikê ji alemê. Însanê ku bixwazê parsekê starê li feqîriya xwe neke ti qedrî wî nake ba Xwedî Teala nema. Îmamê Sultanê Alima El-Izz ibn Ebdusselam kîtaba xwe Şeceretul Mearif dibêje feqîrî îmtîhana û sebra ji koleka re ya û xenî jî îmtîhana ji însanê têr re ya. Femen ceale el-feqre îhane însanê feqîriyê bînê rezaleta Însanê bînê feqîriya wî rezalet e, însanê têr jî bibînê têrbûna wî jî keramet e, bijî wî nake cahil e tiştekî ji Xwedê Teala fehm nekiriye. Ne mana wê mal da min ez baş bim yan Xwedê Teala ji min hez dike. Na na Ebû Cehil malî hebû, Ebû Leheb malî hebû, Bîlal malî tune bû. Dan û standina mal Dan û standina mal ne elemetê hizkirina Xwedê Teala ye. Na. Elemeta dana mal Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Rabbê alemê mal dê her kesî. Lakin îmanê nadê her kesî. Kitêba Ihya Ulumuddin ya Îmamê Xezalî û Hezretê Yehya bin Muad dibêje çi? Bêje hizkirina te ya murîd ji feqîra re. Yanî ya ehlê Xwedê. Hizkirina te ji feqîrê heq re. Ji exlaqê pêxembera ya. Pêxembera pir ji feqîra hizkirina. Wa îtharuke min mucalesetihim tu bixwazî sohbeta feqîra rûnê ji elemetê û tu salihî. Û tu ji ber feqîra birevê tu xwe li têra bigirê elemeta iyadu billah elemetê munafiqa ya. Ev sîfat îro di geleka di me de peyde dibe. Em naxwazin feqîr em cem me werin, naxwazin werine malê me û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kitêba Ebu Ya'la mesnedê xwe de got Zahir Eşceî sanek koçer e. Min feqîr e, çîtekî wî tune ye. Hate hate Medîna Munewwer ser sakinê wê selat û selam bê. Hate mala pêxember. Got ya dê Aîşa. Got çi ya? Got Hezretî Resûlê Ekrem mala got na. Bêjê de ka ez derkevim. Bêjê derketiya zarê Eşceî. Pêxember hate malê. Ew çû kudê çû çarçiyê çû sûkê. Yani ê koçer malê xwe firoşê. Pêxember hate malê diya me Aîşa got ya Resûlê Ekrem got çi ye Aîşa? Got zanî îro kî hate mala me? Pîrek jî bi şêr şêr e ha jin bê ha mêr e. Diya me Aîşa însaneke salih bû. Ne ha êk hasanî bû. Got zanî kî hate mala me? Beşî pêxember got kî hat? Got Zahirê Eşceî hat. Ew got dibêjê qralê dibêjê melikê Îranê hat. Împeratorê Romayê hat. Wê pêxember çekê xwe berda, got Zuhir Ecî hate mala min got a. Got ya Allah. Feqîr ha. Pêxember hatiye kolanê Medîne geriyaya heta gihayê çarçiyê, got wê Zahir Ecî li wir sekiniya. Wê halo ser çokê xwe rûniştiye malê xwe difiroşê. Pêxember şûn de hat û destê xwe kire paşla wî de û hembêzî xwe kir. Got kî vî ebdê ha ji min kirê, kî vî ebdê ha ji min kirê henek lê kirin. Rabû zanî û pêxembera got ya Resûlallah got dê û bavê min qurbana te bin Xwedê kes min ji te bi dirhemekî jî nakirê. Pêxember got çê got na werê nebêj got li ba Xwedê Teala qîmetê te pir a. Erê ba ebda tune ye qîmetê te ba Xwedê Teala pir a. Aleyhi selatu weselam. Biner çi hurmeta feqîra balê hebû. Kitaba Ruhul Beyan ya Şêx Brosoyî Dibêje çi? Rebbê Alemîn gote Hezretê Cibraîlê Emîn. Bala te lê be. Got ya Cibraîlê Emîn, got lebbeyka we se'deyk. Got li be ya Rabbî li ber emrê te ma. Got ez te bişiyên me erdê. Tê çi emel û çi karî tê ji min re bike. Cibraîlê Emîn destê xwe danî got ya Rabbî te çêtir zanî. Te çêtir zanî lê ez tim bişiyênê erdê ez ê destê çita bikim. Biner. Got tê çi bikê? Got uînu sahîb el îyal. Got însanê feqîr û zarokê wan hebê destekê bidime wan. Ev yek ev mesela me ev e. Însanê feqîr destekê bidime wan. Ez qal jî nakim. Heh. Ya duwa ve ustiru uyuben nas. Ez ê kêmaniyê qusûrê alemê bikim. Hetka wan nabim. Ev do emelekî salih e. Ya siya ve usqîl etşan ez ê bîra bikolim avê bidime alemê. Avê. Qîmetê her sêka Cibraîl aleyhisselam yanî kelîmeteke camia nasîheteke şamile ji ummeta Muhammed re sallallahu aleyhi ve sellem. Behlûl zatekî Xwedê bû. Mesela me ser feqîr û ser têra. Behlûl gote Harûn Reşîd got Behlûl got pira salatê pir zirave û pir tûj e. Yanî çawa alem derbas dibe, çilo derbas dibe, çiqas hîm ser dimênin. Got birê min, got çiqa bêjim tu fehm nakî. Got ana beroşek ava germ bîna, a ji te re te bielmînim. Ew Behlûl beroşê ava germ vê saeta ha got ka bêne beroşê ava germ anîn. Got ana beroşê ava germ jî wek pira selatê ye. Ez ê nigê xwe ximê de çi malê min heye, çi mulkê min heye ez ê bêjim qal kim. Mixlas ki nigê xwe dixim. Û tu jî tê nigê xwe têxê wê avê de û çi malê te heye tê qal bikê. Behlûl, Xaliq Allah e, kiraskî bê terpê jî lê ye. Got ez Behlûl im ebdê Xwedê tiştekî min tune ew derket. Harûn Reşîd got ev çi bû de? Ew malê min tune ye. Û ka tu jî birêm têxê de. Xistiye got ez Harûnê Reşîdê mêrê Zubeyda me û padeşahê ber xaqanê avê me xaqanê behrê me got Jimart lingê xwe li beroşa avê derja got, Neîşa got qurban te deqekê ava germ tehemûl nekir. Got pira salatê ji eynî weriye. Çiqa hesabê te hebe, çiqa malê te hebe, çiqa barê te dinyayê giran bê, ser pira salatê jî barê te giran e. Eynî wer teşbîha wê kiriye. Îmamê Buxarî ji hedîsa Sehl kurê Sehlê Saidî got pêxember rûniştî bû sallallahu aleyhi ve sellem. Ev hedîs Dikarê hemen hemen îro di nav zemanê me de çê dibe yanî. Yek ji sehabiya rûniştî bû û yek derbas bû. Pêxember got tebî yekê leka xwe da. Got ma teqûlu fî hada recul? Got ev zilamê ha li gorî nerîna te çawa ye? Got ya Resûlallah hada reculun heriyun îza nekaha en yunekah ve îza şefe'a en yuşefe'a. Got ev însanê herî qîza kî qîza xwe bidinê û herê ser cilka kî jî wî venagerîne. Pêxember dayî nekir. Yekî dî feqîr derbas bû, yani feqîr ehlê Xwedê ne. Ew dî yekî kubar, zalim, Nemrûd. Yekî feqîr derbas bû, pêxember got, Ev çawa ye? Got, Herê mala kî got cariya xwe jî nadinê û bi Xwedê nahêle di civatê pipeyvê jî. Ti qîmetê wî jî tune ye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem got, Evê ti qala wî dikê qîmetê wî tune ye. Got, Ew ê ewil bemberî, got bemberî wî yê ewil tijîbûna erdê ye. Erd tijî wekî ewil bê bi ji wa çêtir e. Biner, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem zahirê alemê nedinerî. Pêxember ti carî gosterîş û û milk û cah nedinerî. Ebeden, ebeden aleyhi salatu we selam ne qiyas bû jê re. Mecbûr çi? Rabbê alemê gote Pêxember wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilgedati wel'eşî. Got ji feqîra sebrê bikişêne û li civata wan rûne û terka wan neke û biya Ebû Cehil, Ebû Leheb neke. Îman bi te tînîm te naînin cehnema wan kirî. Digot me pêxember eger tu bixwazî îmanê bi te bînim berra van feqîra bide. Ji kî re sehaba re xortê sehaba re dibêjin ku berra wan bide em ê li cem te rûnin. Belê gelî bira. Qût el qilûb ya Ebû Talib el Mekî bêje Hezretê Îsmaîl aleyhi selatu weselam got ya Rabbî got ya Rabbî ez li ku dê li te bînim. Got ez li ku dê li te bigerim ku dê te bînim. Ya Rabbî eyne etlubuk. Li ku dê te bînim? Got indel munkesireti qulubuhum. Got li ba wa însanê ku qelbê wa şikestî. Ha, yanî ê feqîr. Got were ba feqîra tê min li wir bîne. Feqîr Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem çine cinnetê 500 salî ehlê ehlul mal û ehlul cid û ehlul sultan mehbûsûn. Ew hê di hepsa mehşerê de ne û feqîr di cenetê de ne. Heta ulema dibêjin Ittexidû indel fuqera'i yeda. Ku bila destekê we li cem feqîra hebe. Ya ew yekî got fe inne lehum dewle. Got dewleta wan heye. Yekî got ya çi dewleta feqîra heye? Got wellahî we billahî we tillahî. Evê feqîr narin cenetê heta yekî zengîn xwe re nebe. Wellahî heta yekî bi xwe re nebin narin. Feqîrê got cina xwe xisim got feqîriya xwe gosterîş nekin. Me got sultanê alima Izz ibn Ebdusselam dibêje gerek ê feqîr li feqîriya xwe miqate bê û weke ê got welî li kerameta xwe miqate ya. Çawa ê zengîn naxwazê feqîr bê ê feqîr jî gerek e nexwazê têr bê weke wî. Ka feqîrbûn îmtîhan e. Feqîrbûn jî îmtîhan e. Yekî gelê Musulmana gol cinnetê yek dît. Xew da got çûme cinnetê. Gomnerî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wî daîrek çêkiriya, heleqek çêkiriya. Dora wî timamê feqîran e. Got feqîrê got ez wan nas dikim yanî kal çêwra wî kî feqîr in got ew in. Cîranê wî ne êdî ne çêwra wî ne. Ew jî camêr ehlê Xwedê ye. Got selamu aleykum got aleykum selam. Hat got rûnê pêxember wan feqîra got vê dê rûnene. Ev ne cihê te ye. Min got welî bira ez jî pêxember hez dikim wan jî hez dikin. Min jî cinetî ne û ez jî cinetî me. Ferqa min û we çi ye? Got ferqa me û te got ê me gumlekek hebû ê te du gumlekê te hebûn. Got ê me gumlekek hebû ê te du gumlek hebûn. Manayê çi ye? Feqîrî bû. Feqîrî bû. Feqîrî îmtîhan e. Îmtîhaneke zor e jî. Îmtîhaneke zor e. Û kes vê îmtîhana ha jî dernakeve bi saxlemî. Ê feqîr gereka nehêlê perde heya ser we cî wî rabe. Ê feqîr gerek xwe neelmîne ji alemê mal bixwazê. Ê feqîr gereka tim û daîm çavê wî li lepê Xwedê Teala bin Xwedê Ezze we Cel li behra qudretê bê û li dana wî bê û rizqî wî bê, çavê xwe bernedê dinyayê malê dinyayê. Eger çavê xwe berdê malê dinyayê ti qîmetê wî namîne. Vêca Xwedê Teala Ezze we Cel me bide çikî feqîr heye ehlê Xwedê. Çiyeke feqîrî heye duayî mustecab Xwedê Teala bide xatirî wî. Xwedê Teala Ezze we Cel eger em mubtela kirin bi feqîriyê Xwedê Teala sebrê bidê me. Eger Xwedê Teala em mubtela kirin bi zengîbûnê şukrê bidê me. Xwedê Teala vê şeva mubarek di ber nîzîkî şeva Leyletul Qedrê Xwedê Teala me efû bike. Xwedê Teala bi çavê rehmê me binere. Xwedê Teala bihêlê milayket îstixfarê ji me re bide. Xwedê Teala bihênê bêhna devê me ku derdikeve bêhna miskê bê li balê înşeallah. Xwedê Teala dawiya Remezanê me û cemaeta me çi însanî hatî vê camiyê. û cihekî dûr û nêzîk, çi însanê xwe li her camiyê girtî, çi însanê ser vê cîhana han, çi însanê li ber dîwarê Ke'bê, li Medîna Munewwer, çi însanê erda musulmana, Xwedî Teala Ezze we Cel rehma xwe bi wa bidê. Wa nake muzaffer bike înşeallah. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn.